Me qerar daye em îro ve zeytûna hemûka bikişêne bişkênin bi vî mêkutî. Mêkutê zeytûna ye ev. Mewsimê zeytûnê şîn e hevalno. Me 40 kîlo ji xwe re kiriya ê Gemlîkê ne. Gemlîk û Sarı Olaqin ê Tarsusê. Ama em gelkî ji vayê Gemlîkê hes dikin. Bi rastî rûnê we pir heye. Zarok jî hes dikin. Em tim her heyv her sal em ji ve çêdikin. Em çawa dişkênin? Em karin ser vir jî bişkênin, em li erdê jî bişkênin. Ez ê niha li erdê şikênim. Yanî heya mere karê bi carekî got çê bibê baş e. Mere çê nebikê jî bine carekî çêbû. Piştî ku em dişkênin divê ku em bixine nav avê de ji bona ku reş nebin. Aynî wilo wana êşênin gelekî. Yani divê ave bê bes e. Piştî ku me şikand me av xistiye teştekî de maşallah hemû rûn in ev hemû rûn e bi ser ketiye û em ê wisa xinê de heya teşta me tişe dibe. Piştî ku teşta me tişe dibe ev galonê naylon ê 5 lîtra av ava hazir em wa va dixine wa de cira wa xweştir e bi rastî ya de jî ev bîdonê dî ê 5 lître bin ê 3 lître bin em dixine wa de û sûrevka xwe em çê dikin. Sûrevka xwe jî hevalin û em çawa çê dikin ez ê bi dev ji we re bêjim. Her ez rûniştî me ez ê çîroka zeytûnê xwe jî ji we re hemûkî bêjim. 5 lître av, sê qedeh ê avê xwê, xweya kar e. Ka kurê min wê şûşê wê qedehê dikarê bide min. Ya ew xwê jî bide min û wê şûşê jî bide min. Ha wê şûşê jî bide min. Her ez rûniştî me ez ê çîroka wê xwê jî bide min. Eynî ev xweya girs e, eva ya kara em dibêjin. Em bi kurdî kara dibêjinê de wekî dî bi tirkî dibê qeya tuzu. Em vê vê şûşê tişe dikin. Her 5 lître sê qedeh xwê. Eynî bi vî rengî. Ha ev bû qedehek. Em dixine nav 5 lître av de. Piştî ku em dihelênin em hêkê dixin nav de. Eynî weke zemanê bav û kala carê digotin digo xweya yanî hemû tiştê xwe wî çaxî bi hêkê çêdikirin. Qeyasa hêkê digotin. Sisê ji ve 5 lître av. Tev de derdikeve eynî wek zemanê berê bê çawa bav û kalê me çêdikirin, eynî bi wî rengî çêdibe, hêka me bi ser avê dikeve. Wekî dî galonê zeytûna niha wê lawik dê xuya kirin. Wî galonê zeytûna wextê gotibê ez ê sûrafkê xime ser de wî çaxî dikarê rast tibê ez ê wilo ximê de qedehek xwê tê ser ve dagire av. Ama ez sûrafka xwe çê dikim û ez berdimê de bi rastî û ez devê galonê xwe digirim heta Di kengî te xwest heyvekî de çê dibê. Piştî heyvekî dikarê bixwî ya zeytûnê. Ti ava wê naxiyê ti narijênî wek zemanê berê. Wextê ku tu bê bere di duh roja de çê bibê. Tê her sibih ava xwe rijênê di duh roja de wê zeytûnê te şêrîn bin tê xwî. Ê min tewsiya min ev e. A eynî ev galon. Niha min sûrafka xwe xistiyê de min tişe av kiriye ser. Sûrafka min hazir bû. Ama wextê ku hûn bê em ê wekî din çêkin ev galon her yekî qedehek xwê dikeviyê de. Wextê ku tu bê ez ê wekî din çêkim û tê ser ve ava kehmiyê tê dagire ew dibê Her galonekî ji ber ku 5 lître av, sê galon ji ve têrê dike sûrafkayê. Em bi vî rengî çêdikin hevalno. Salekî jî bimênê, du sala jî bimênê zeytûnê me xera nabin. Way êm ê kevin jî hene. Ez karim pişt re bixime tebsêniyê de. Ez ê sûretê wa jî, resmê wa jî ez ê girim ji we re avêjim. Qet xera nabin. Em gelkî bi vî rengî kêfxweş in bi çêkirina we. Ev jî qûtê salê ye wek her tiştî. Ji salê heta salê em ji xwe re neh, deh, 15 galona ji ve em çêdikin. Ji ber ku zarokê me jî hene em her yekî yekî didine we, mêhvanek tê meselen lazimî çêdibe me re dide. Ême em kurd elimiyê bi vî rengî ne. Û ez dibêjim îşala hûn kêfxweş bin bi çêkirina ve zeytûnê me û bimêne di xweşiyê de. Û gava ku ev mêkut tune bê ûn karin bi va şûşa jî çê bikin ya da ûn karin bi qedeheke avê jî bi binê wê ûn zeytûnê xwe bişkênin. Bi rengekî dî jî çê dibe ti kare kêr jî bidê ti bixê galona de ê ku jê hes bikê ema em bêhtir hij şikandî dikin. Bi vî rengî em çêdikin hevalno îşallah hûn bi çêkirina wê çêkirina me keyfxweş bin. Em karin ser vir jî bişkênin. Dîsa ferq tune eynî wisa bi carekî divê wê jê vebû. Bimêne di xweşiyê de û ez ê çêkirî jî rê we bidim û û eynî galonekî ez ê kêr jî dim ez ê çêkim. Hûn jî karin eynî bi wî rengî biceribînin. Heta hevaleke me heye ew jî min hevala min ya YouTubeê ye bi rastî. Min wê rojê meyzand li qenala wê wê eynî weke ê reş xistin galon de û xwê danî ser û dîsa zeytûn danîn, xwê xistiye de dîsa zeytûn danîn, got dayê bi vî rengî jî gelekî xweş e, ez ê îsal galonekî bi wî rengî jî ez ê çêkim, ez binêrim bê dawiya wê wê çawa ew zeytûn derkevin, bi xêr wextê got ez kêfxweş bim wa zeytûna ez ê salke din wa zeytûna rêwe bidim. Bimînin di xweşiyê de û roj baş. Ev ji duh ve me zeytûnê xwe şikandine. Vayê dî jî em dişikênin ema ev ê duh in. Ez qilpaxa we nagirim. Ez wilo dideynime ser. Rojekî ez bi vî rengî dihêlim. Bine hemî jî wilo kirine. Min negirtiye devê we. Ev kef heye, kef pê dikeve. Ez wê kefa ser hemûkî digirim. Anî bi vî rengî. Wisa dikarê wekî din jî ema hemû duhnê wê jî bi rastî. Hewlo. Vî rengî em ê girin û em ê devê şûşê xwe asê kirin. Ez ê yekî çêkim hazir kim. Ez ê devê şûşan ha girim vêcim. Hemû şûşê xwe ez ê halo asê kim ev xelas dibî. Rojekî ez dihêlim sibehê ez devê we digirim. Ev jî ê biçûçik in ji bona zarokê mektebê. Divekin meselen wê vê heftîkekî de xelas kin. Ev ê biçûçik jî ji bona we awantaja wê pir e yanî. Sûrevka xwe jî hîn şevê dî êvarî ve min çêkiriye ji bona ve zeytûnê me yî. Ji bona ku bizenzilê tiştek ku hebe xwe di berdê binêwî. Û tiştekî dî min ji bîr kir her galonekî jî weke nîv qedeh ava lîmona jî ez di berdime ser. Vî şeklî çêdibe. Mênet xweşiyê. Belê hevalno ev zeytûnê me ne, me xelas kirin bi şikilî. Ev jî ê çûçik min çêkirine ê ku ji bo na zaroka. Ev ê ku ji derve ne zarokê we dixwînin. Ew jî gelkî awantaja we heye. Ev bi vî rengî me çêkirin qûtê salê. Afiyet be ji me re jî û ji we re jî.